2025 hemû pirtûkên bi Kurdî ji par zêtirin. Gotina pêşî ev e herhal, îsal pirtûk ji par zêtir hatine çapkirin. Cure çi dibe bila bibe, qalîteya wan çi dibe bila bibe, ev meseleke din e, lê wekî hejmar ji par zêtir hatine çapkirin. Lê li gel her tiştî jî ev hejmareke gelek hindik e. Hejmara 2022yan, 2023, 2024 û 2025. Di sala 2022yan de 351 pirtûk, di sala 2023yan de 349 pirtûk, di sala 2024 de 342 pirtûk ketin nava lîsteyê. Îsal 386 pirtûk ketine lîsteyê. Bi kêmasiyên xwe re lîste dikare xwe bigihîne 401, belê hejmara teqez a îsal 386 e.